Şehîd ronahiya rêya me ne. Em jî di serî de wek ciwanên Mexmûrê vê komploya navnetewî ya di şexsê Rêber Apo de li ser gelê Kurd hatî pêkanîn û xwestîn gelê Kurd carek din bi qirkirinê re rû bi rê bihêlin, rûreş û şermezar dikin. Û di heman demê de hemû dewletên ku di nav vê komployê de cihê xwe girtîn em wan jî şermezar dikin. Bêguman komplo di şexsê Rêber Apo de li ser tevahiya gelê Kurd hat pêkanîn. Ji ber dema em lê dinêrîn ne tenê em bêjin dewletek yan jî du dewlet di nav vê êrîşê de cih girtin. Bi dehan dewletên desthilatdar, bi dehan dewletên hegemonîk di vê êrîşê de cihê xwe girtin. Her wiha Rêbertiya me dîl girtin. Di heman demê de şehîdên qehreman yên ku bi şîara hûn nikarin roja me tarî bikin li derdora Rêber Apo birî xelekek ji agir bedenê xwe kirîn meşela azadiyê em wan bi bîr tînin û em didin diyarkirin heya dawiyê jî em ê vê rêyê bişopînin û ew agirê ku hatiye pêxistin em ê tu carî nehêlîn ew agir vemire heta ku azadiya fîzîkî ya Rêber Apo mîsoger nebe em ê tu carî dest ji têkoşînê bernedin. Niha jî dema em lê dinêrîn komploya ku di sala 1999 de li ser Rêber Apo hatî pêkanîn Di van demên dawî de heman komplo li dijî gelê Kurd tê pêkanîn. Heman komplo ji bo ku paradîgmaya Rêber Apo ya ku hemû gelan dikişîne ber bi xwe ve û her gel, her kes azadiya xwe di vê paradîgmayê de dibîne, bi eşq ber bi vê paradîgmayê ve tê û dixwaze wisa şêwe bide jiyana xwe. Li gorî wê tev digere û Rêbertî ji xwe re esas dige. Ev dide diyarkirin ku çiqas em bêjin ev paradîgma paradîgmayeke hemû gelan di nava xwe de dihewîne. Ji ber vê yekê em carek din li vir didin diyarkirin û em dubare dikin ew çiqas bixwazin vê pergala ku Rêber Apo ava kiriye, vê jiyana demokratîk ya ku Rêber Apo em bêjin bi navê biratiya gelan hemû gelan himbêz dike, ew çiqas bixwazin vê pergalê tune bikin, ji bo ku ev pergal hîn bi rêk û pêktir bimeşe, ji bo ku ev pergal hîn bi rêk û pêktir hemû gelan bigihîne azadiyê, em ê têbikoşin û di vê de yê ku herî zêde bikare rol bileyze jin û ciwan in. Em wek jin û em wek jin û ciwanên Wargeha Şehîd Rustem Cûdî em didin diyarkirin ku heta azadiya fîzîkî ya Rêber Apo mîsoger nebe em ê tu carî dest ji têkoşîna xwe bernedin. Her wiha ji bo xurtkirina komînan, ji bo rêxistinkirina civakê, Ji bo em bêjin ji pirsgirêkên civakê re çareserî bê pêşxistin, bê dudilî xebatê herî mezin wê ciwanên Wargeha Şehîd Rustem Cûdî bigirin ser milê xwe. Çawa ku ji bo parastina xaka Rojava gelê Kurd bû yek dil, yek deng, yek rih, pêwîst e Di vê demê de ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo gelê Kurd heman helwestê nîşan bide. Ji ber vê yekê em bang li hemû ciwanan, li hemû dostan dikin, em dibêjin dem dema azadiya Rêber Apo ye. Kêliyek ji kêliya din zûtir pêwîst e azadiya fîzîkî ya Rêber Apo mîsoger bibe. Êdî sebra me nemaye. Ji ber vê yekê em dibêjin heta azadiya fîzîkî ya Rêber Apo mîsoger nebe wê çalakiyên me bidomin. Em dibêjin bijî bijî Rêber Apo, bê serok jiyan nabe, ciwan fedayên Rêber Apo ne. Bijî Serok Apo, bijî Serok Apo, jiyan nabe. Ciwan fedayên Rêber Apo ne.